Eva quba Melekê Tawus û her heft milyaketa ye ku li welatê Ermenistanê hatiye duristkirin. Piştî pirsgeha pîroza Laliş ku li Herêma Kurdistanê ye, ev bi mezintirîn û pîroztirîn cihê pîrozê Êzdiyan têye destnîşankirin û navkirin. Êzîdî ji hemû welatên dinyayê qesta wê dikin ji bo ku li vî cihê pîroz ziyaretî bibin. Di Êzîdxanê de em ê behsa vî cihê pîroz û seredana Êzdiyan bo vê derê bikin. Li gundê Eknalîç 35 kîlometr dûr ji bajarê Êrîvanê paytexta Ermenistan, qubeke bilind û spî ku 25 mêteran dirêj e û şeş qubêt ji wê kiçiktir têne dîtin. Ev qube bi navê Quba Melekê Tawus û Her heft milyaketan yan her heft mêrên dîwanê ye. Heft qub jî nîşana her heft firîşte ye ku li gorî mîtelociya êzdiyan êd pîroz nû wan bahweriyeke mikûm pê heye. Karê me ew bûye wekî em vira Ez ji Rûsyayê hatime vira wekî karekî bikim seba vê ziyaretê. Ez hatim sekinîm vira ew şixula Ma Mîrze em bêjin seba temam kirina Ma Mîrzeyê ew kirina ewî xwe ji hebûka xwe çêkir gijî tenê ewî çêkir ji hebûka xwe. Ez hatim alîkariyê bidimê wekî Xebaçî vira gele dixebitîn. Em bijin hatim bi ser şixul karê şixul kir. Karê ziyaretê kir. Daxwaza Êzdî Ermenistanê bû ku verqûbek bê avakirinê û ew xwastin Êzdî Ermenistanê gihande civata ruhaniyê û civata ruhaniyê ew destûr da ew qub ser wî navê bê avakirinê. Her dînê Êzdiya de tiştekî wisa nîne ew nav dikare Curê xwe biguhere. Ez isa dibînim wekî dikare bibe. Quba Sultan Êzîd hate avakirinê sala 2012 vekirina wê qubê bû û ew olka Armavîrê gundê Aknalîçê de ye. Quba Duda jî li wir hate avakirinê. Pêştirî wir qubek Dudu jî hatine avakirinê lê ez Nikarim bêjim ew ji aliyê civata ruhaniyê hatine morkirinê yan na, lê ez dikarim bêjim Olka Aragazotnê de du qub jî li wir nav gundê Êzdiya de hatine avakirinê. Yek ser navê Rêwiyê Riyayê ye, sê qub bibexşînin. Pêştirî van herd qubê me behs kir, pêştirî wan sê qub jî hatine avakirinê. Lê sava wan quba hetanî vê gavê ez çiqasî zanim du qub avakirina wan hile temam nebîye. Lê quba siya qubeke biçûk e ya ser navê Rêwiyê Riya ew hatiye avakirinê û ew nav gundê Êzdiya dane ji aliyê Elegezê. Ez pîroziya pîrozayî dixwe pîrozaya xwe didim wê Ziyareta me Quba Melekî Tawus cîkî ekî milet hev tom dibe, hev nas dike, bîr baweriyê xwe wê qubê tîne. Çawa bîr nakî îda tu xwe xwe tu dizanî ekî tu êzdî, ekî êzdîtiya te temiz dimîne, paqij dimîne. Ew gelekî tiştekî baş e. Ez gelekî her di desta destê xwe lev dixim wê pirsê de. Êzdiyê me wê bi texmîna min wê para wêjay û ziman wê qubê de were derbaskirinê. Wê gele tişt were vekirinê ekî zarokê me wê qubê de hîn bin. Wê qubê de hîn bin û bîr baweriya xwe anda nekin. Nêzîkî 3000 kes li gundê Iknalîş dijîn ku 150 kes ji wan Êzîdî ne û ev qube ji dî Mîrzay Çolo ve li gundê wî de hatiye avakirin ku ji kevn de mezargeheke kiçik ya Êzdiya tê de hebû bi navê Mezargeha Şêşims. Tê bihatkirin heke nêzîkî 35,000 Êzidî li Ermenistanê dijîn. Ez ez ji Rûsyayê hatime, hatime mala bûrayê xwe, hatime ber Lalişê, serê xwe ber Lalişê danim. Miletê me Êzdî û Rûsyayê dimînin, ez bajarê Krasnodarê dimînim, Êzdî xane zaf e. Eyd Erefatê xwe, eyda Êzdît, eyda Xirdinebî, eydê xwe digirin, rojiyê xwe digirin. Serê xwe ça dibêjin ber ocaxê nanê miriyê xwe derdixwin. Rojê mezel heye, dişine ser mezelê miriyê xwe. Ceme xêr, xêra ça lazim e, ça edetê Êzdiya. Hisa ji tê kirinê, hisa ji tê dayînê, ça edetê kal bava. Merî hene dişmîş dibin çûne Rûsyayê dîn dabûn, na. Ça heye edetê kal bava hisa ji wira tê kirinê. Miletê xwe inda nekin, zimanê xwe, zimanê dayîkê, Mal da bêjin derva şine şkolê Ûriskiye zimanê Ûrisiye lê têne mal da zimanê xwe yê Êzdîkî. Zimanê dê bava, zimanê dayikê. Ez îro ji welatê Fransiyê hatime boy ziyareta xwe. Wele herd Êzdiyê kê nikare em bêjin here aliyê Lalişê îro tê ber ziyareta Ermenistanê serê xwe berdatîne boy dînê xwe, boy qirarê xwe wele xwe. Vê wedê dawê me Îro ev ziyaret ziyareta heft ser siyarê mala Adiya ye. Serê me ça divê qurban ve. Em gelekî şane. Dawê me jî bîna dawê milet em ê ça dawet dikin wî cûre ye cem. Li hindir wê vê qubê de tabloya Tawisê û rojê û çend periyên rengawreng heyne ku van sumbula felsefa xwe taybet Li mîtolojîya êzdîya de heye û her ziyaretkerekî êzîdî li ber vê qubêya her qubeke dî bê, divê bi lingên xwas biçe nav hindir wê qubê de û piştî erkêd xwe yê olî li wê derê bi cî tînê, divêt pişte û pişt vegeriyê. Ev jî nîşana rêzgirtina van sombulan û vê qubê ye. Ev dergeh hatine çêkirinê, ev deriya derê berva rojê ye, bera rojhilat aliyê me ve wiha dite der. Ese em gerî berê xwe bine derê ziyaretê me gişta jî yê Lalişê jî berva roj in. Ew derek derîk hatiye çêkirinê wekî sava nexweşa wekî pê ew ê tên karibin wir va têkevnê. Baş e mamosta yanî di ciyê mezelê êzidiyan qubê êzidiya dergê wan wisa ye. Ji ber çi ev rast e? Ewa de em zanin çi em niha qurna bîstiyekê dijîn. Hinekî misa hatiye çêkirin em bêjin derê qubê me Lalişê jî derê walî tine yê walî tine wî cûre tine. Niha em çê dikin ça tevî Dinya çi cûre pêş de em jî gerî pêş de herin. Em jî mesa çi hatiye çêkirinê wekî em bijin em jî êdî miletê me jî pêş de em herin û çaxê sabiye niha jî vî cûreyî. Ez xwe xwe ji Yaroslavê hatime, seba ziyaretê hatime, seba bimberekê ziyaretê. Kê ji vir e çi şixul kiriye, qismetê wan qebûl be. Gelek şan e, zaf tiştekî baş e. Em têne wê derê wekî divînin, gelek me xweş tê, zaf baş e. Çi dik xwe digerin em. Em divînin em xwe re şad bin wekî nav miletiya me tiştê sa ziyareteke sa baş heye. Wekî laliş hatiye çêkirinê zaf tiştekî baş e. Sa miletiya me wekî êzdî hate xwendin wekî rastî êzdî heye. Berê axa nedihate naskirinê. Piştî lalişê êdî temam tê naskirin wekî êzdî hene. Miletê êzdî hene. Şêx, pîr tê naskirinê, êzdî tê naskirinê. Boy ziyareta xwe. Ziyareta me em xaxa êzdî ne. 77 bavê xwe de êzdî bûne. Îro eva ziyareta me êzdiya vekiriye. Em xwe re têne vira di serê xwe ber ziyaretê dadinin. Pê wê yekê milet hatiye naskirinê û wê bê naskirinê. Hindik hindik miletê me xaxa tê naskirinê wira. Ez xaxa bi vî vira bûme. Ez niha dimînim Mursêtê hatime vira ez timê tême vira diçim. Salê du derba sê derba ez têm diçim, ti derba têm jî tême ber ziyaretê paşê di serê xwe ber ziyareta xwe daninim paşê dêlim diçim. Ez hatime ber ziyaretê em borcdar in serê xwe ber ziyareta xwe danin. Teva neferê xwe ez teva zarongê xwe kulfeta xwe hatime vira. Ziyareta me li Iraqê heye destê me nagije em nikarinê herin dekevine wira. Rehme dê bavî be ekê ev pirs kir Êzdîxane temam hev re tên roja ziyaretê şa dibin, qurbana şerjê dikin, serê xwe ber ziyaretê datînin, dewa dirozga dikin, bext mirazê zarê xwe bona bext mirazê zarê xwe dewa dikin, bona edlaya dinê, bona êzdiya bira baş bijîn. Em rast e navî miletî de dijîn, eva mileta dengê xwe bona me nake, me re baş in, heyf in. Saxa ya vê derê me, ya vira Hayastanê me. Ez hatime ber ziyareta me Lalişa Êzdiya. Ez hatime Lalişê seva bext mirazê zarê xwe, seva de ziyareta me ye. Em hatine serê xwe berdanin. Seva bext mirazê gedê xwe, gedê me yekî nava şer de bûye, qulix kiriye, xêr silamet vegeriyaye hatiye. Ez seva wê yekê hatime. Erê erê bira Xwedê sihetê bide we da. Em dên mêr milyaketê ziyaretê, mêr milyaketê lalişê. Tu sihet qewatê bidî cemaeta êzdiya bira edlaya dinyayê hebe. Amêna karê vora bira edlaya dinyayê hebe bira Şer dew tune be Xwedê avekî ser vî agirî dake. Şer tune be bira dinya edilayî be. Hêkela hatiye çêkirinê sala îsal hate çêkirinê bîstneyê meha niha hate çêkirinê eva hêkelê dewrêşê evdê ye xwe mêrxasekî êzdiya bû wekî ber miletê başqe dikire şer wekî êzdî serfinyaz bin êzdî bextewar bin. Eva jî îsal hate çêkirinê hêkelê hêkelek hate çêkirinê ça Wekî bîranîna komkujiya miletê Êzdî qurna bîstyekê wekî cehşa tîva çarda Êzdî qirkirin Şengalê Lalişê çaxê Şengalê qirkirin. Ev hêkela hate çêkirinê şêwir hate kirinê ma Mîrza şêwira xwe kir wekî hêkelê Naziyayê dayne çimkî Naziya Murado zaf Cefa dît, zev zelûlî dît, gele ji malbeta wan e gele meriv hatine kuştinê û gele birayê xwe temam hatine kuştinê. Naciye jî hate girtinê destê cehşa xilas bû. Wekî topa dinyayê da ew kirinê, hesandinê wekî çi serê miletê me dikin. Em dixwazin dinya baş be, em dixwazin hemû tişt sava miletê me jî baş be. Eva hêkela hêkelê Komîtas Vartapête xwe xwe tevî Usuf Begê Hesen Axa xwandiye Çêmarana Êrmenistanê tev xwandine û gele pirsê êzdiya ewî camêrî safî kiriye. Xwe xwe tevî Usuf Begê xwandine tevî hev ewana xilas kiriye. Bivîne em lê dinêrin wekî derehan tê xanê. Ha tê xanê eva cê hêkela ye, cê meriv bê lê binêre rûnê dişmîş ve wekî mêrxas hene. Lê ewê ewê ku amarê wêdatir ewa jî dikeve erdê ziyaretê. Ewa hêkela hatiye çêkirinê hêkelê komkujiya tîva 15 nivîsare çaxê komkujiya Êrmenis Êrmenya bû û ji Tirkiyeyê welatê Romê. Issa jî em wan re hatine qirkirinê. Issa jî wira nêzîkiya 500 hezar êzdî hatiye qirê. Wira heye em lê dinêrin şiklê dêra Filaye û şiklê Lalişa Nûranî ye. Şêx pîrê me va gelekî tişt. Girêdaye. Şêx pîrê me roja îroyîn gerekî ewana me ez jî gelekî pirs pirs hene eg ez xwe xwe jî nizanimê. Ez hewcê zanebûnê me. Hewcê şêx pîra me ekî cemana rûnêm ekî gele tişta hîn bim. Ew kêmasiya kêmasiya milet e. Guh nadin îda niha ekî her yek cîkî jiyana xwe dike. Yek Georgia, yek Rûsya, yek Ermenistanê jiyana xwe dikin. Hevgirêdana wan na tune. Lê îro roja Georgiayê Pîr Dîma îda akademiya vekiriye bi zimanê Kurdî re bona oldariyê, bona gele tişta. Gele cihalê me vira Ermenistanê diçin wir fêr dibin. Ya ber lalişê ya bijin a tev keşka min teva min hatiye yekî were ber lalişê. Me aniyek qîza min e aniye ber lalişê. Ez xwe xwe jî hatime roja ewa vekirina lalişê em nikarin bihatana. Jî em teze hatine. Te laliş ewna wana re siro vedikim ek ev laliş çi ye? Eva ya dînê me ye. Bijin Îrak lalişa me heye destê me nagihîje wê derê em herin. Lê vê derê nêzîk em hatine serê xwe ber lalişê datînin. Eva cara pêşîn e tê me. Cara pêşîn e. Silametî sal ketinê em ê roja bîstneyê me em ê xwe re hazir bin. Roja lalişê. Te bên vekirina lalişê bîstneyê bîye. Bîstneyê me yê seba bêjin vekirina lalişê. Ew roja dinê de êdî tima jî zanê. Ew roja gere wene serê xwe ber lalişê danin. Wele qube qube ya Tawusî Melek em dibêjin lê ziyareta heft mêrê dîwanê ye. Em boy wê hewî jî em serê xwe ber datînin qasî qiralê xwe. Boy wê hewî jî cemaeta me tê serê xwe ber qubeta Şêşims datîne sa jî derbas dibe ber ya hewara me ya Tawusî Melek e heft dîwana mêra ye. Wele eva boy êzdiyê vir çêkiriye. Dî em ê ji gele pirsa da ez nizanim bêjim çi cure em ê jin eva boy êzdiyê me yanî Ermenistanê hatiye çêkirinê sa jî temamiya dinya li îro temamiya êzdîxaniya hemû welate dikare bê serê xwe ber dayne. Em ê cemaeta me gelek Rûsyayê heye. Cemaeta temam ya dinya li ke ez dixwazim bêjim wate êdî niga sabiye em hemû dera hene êzdî û hemû derya jî ziyaret nayê çêkirinê. Ziyareteke me heye Lalişê. Eva ziyareta du da vira hatiye çêkirin. Yek jî de her bajarek em ê jin sê bajarê mezin hene wate heye Gurcistanê hatiye çêkirinê, Ermenistanê yek jî Lalişa me Lûranê jî ew jî serê me qurban ve ewa Her hebîye û heye heta roja îro. Ew herd qubes ser navê herekî hev mêrekî ye, mêrê dîwanê wextê hatine rûyê erdê. Ew heft qube ser navê wan e, quba ortê jî ser navê Melekî Tawus e. Na eva temam çi hatiye çêkirinê, roja hatiye çêkirinê ji welatê Şengalê Lalişê bavê Mîr virabiye, bavê Şêx virabiye, bavê Qewala virabiye, bavê Çawûş xwe xwe jî virabiye, gelek hatin dua dirozge kirin ew kevir tiberkana hatine vira danînê. Eva çi hatiye çêkirinê ji ber wira hatiye çêkirinê ji Lalişê ji Şengalê. 27 mêter bilindaya wê ye, tevî rojê terê hilêlê bû 30 mêter. Wekî dinê jî ewa wê rast min hinekî ew nekiriye çend e. Mezin e, zaf mezin e, zaf wekî 500 600 meriv dikare tê de cîwer ve ew ê quvê de dikare Dua dirozga bike. Em miletê Şems in, Şems dihevînin. Şems jî xwe ro, em Şems gazî sivê zû radibin, gazî Şems dikin, Şems jî ro ye. Ewa gerî ese ser quveyê me. Êzdiyê vire em nizanim Lalişê hene yan tune nizanim çi cûre bîye dibe berê jî hebûne gele cî tave. Lê şêwir hate kirinê wekî eseb bêne ser her quvekê bê ser ji wan roya wan tava wan em bêjin çi cûre em zimanê me sane em dihe 15 cûra dikare hinek dibêjin hilêl hinek dibêjin ro hinek dibêjin şems Aysa me şêwir kir wekî bê danînê. Ew a hatiye çêkirinê Moskowê, Rûsyayê hate çêkirinê, zaf qîmetlû ye. Lê sava me ew a tiştekî em hesab dikin bê qîmetlû. Qîmetê wê tiştê tune. Ew me re ça divê bextewarîke mezin e wekî hemû miletê dinêre wekî tiştê ha hatiye kirinê sava miletê Êzdî. Wê heve ew a tişta çimkî lehê me red nekiriye em dixwazin xilas be. Em dixwazin vira malekê çêkin sava wan kê bê qulix ke min cêwriyekî hatin vira qulix çî hatin qulix kirin. Em dixwazin ji rihaniya Êzdiyê Armenyayê bikin. Lê wekî em bêjin rihaniya vira wê çi cûre şêwra xwe bike em ê wî cûre jî bine kirinê. Ewan bixwazin em Lalişê bînin, ewan bixwazin ji Şengalê em bînin, bixwazin ew xwe xwe bikin, em ê çimkî em dinêrin em miletê me ew milet e wekî em dînê me qirarê me rehaniyê ve girêdayî ye. Ew rehanî çi şêwra xwe bike em ê wî cûre jî bikin. Lê wê wedekê kin da bê kirinê. Çimkî êdî em aniye êdî hatiye çêkirinê sivikayî maye. Edî hemû tiştê wadê wê de tê kirinê.